Piştî demekê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêstiyê FM vegeriyan bi xelekeyeke nû ji bernameya pêşbirka Dirbêstiyê. Ji xwe wekî her car jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêstiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Hela ser çawa. Çawê rewşa te çilo ye? Baş im, tu çawa? Baş im gelekî spas. Em destpêkê te nas bikin. Ehmed. Ser çava Ehmed. Tu bi xwe ji Dirbêsiyê ye? Ser çava. Ji xwe wek meşter got jî pêşbirkê niha em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal li ser damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin re derbas dibe? Şeş. Tu dibêjî şeş sal. Belê ji xwe bersiva te rast e em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje bajarê Pawe li ku dikeve? Bajarê Pawe? Li ku dikeve? Bajarê. Li Rojavayê Kurdistanê dikeve yan Bakur yan Rojhilat? Bajarê Kurdistanê? Bajarê Pawe li Bakurê Kurdistanê yan Rojhilat yan Rojava? Rojava. Tekîd dike? Biborîn bersiva te şaş bû. Seeda te xweş be. Ser çawa. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be, spas. Çawê rewşa te çilo ye? Sax be, elhemdullah. Em destpêkê te nas bikin. Cahîde im, mamosta ziman im, ji gundê nêzîkî Zirganê im. Serçava mamoste Cahîda ji xwe wek destpêkê jî me ji te re diyar kir bernama pêşbirkê. Em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Çend sal di ser damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin re derbas dibe? Ew şeş sal li ser damezrandina Yekîniya Jin derbas bûn. Tekîd dike? Belê. Belê mamoste ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn bibin. Pirsa me dibêje Simkoyê Şikakî ji aliyê kê ve hatiye kuştin? Ji hêla hikûmeta Îranê ve. Tekîd dike? Belê. Mamosteyî nas dike bersivê. Spas. Ji xwe tu me re bi ser ket, ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be mamoste. Gelekî spas. Saeta te xweş. Saeta we jî xweş be spas. Dema te xweş bi xalo. A te xweş be gelek serxweşiyê be înşallah. Çawa yî rewşa te çilo ye? Xwedê elhemdullah baş e elhemdullah sax. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez Cuma Bedreddîn Şêxî ji Aliyê gundê Aliyê me. Ser çava xalo. Berê te li ku bû ana tê her çi bike? Xwedê daketibûm sûkê cem textorê û ez ana dihatime. Selametî be. Ser çava sax be Xwedê serezî be. Xalo ji xwe pêşbirkê em pirsa xwe nî destpêkê jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal Di ser damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin derbas dibe. Şeş sal derbas bûye. Belê rast ji xwe şeş sal derbas dibe. Pirsa min î duyemîn jî dibêje bajarê Pawe li ku dikeve? Bajarê Pawe Xwedê li ser min zehmet e. Li Rojavayê Kurdistanê yan Başûr yan Rojhilat? Li Rojhilat. Tekîd dike? He. Ji xwe bersiva te rast xalo, tu bi me re bi ser ket. Ji bona vê yeke hanê jî miştal bên pîroz be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be, saeta te xweş be. Salen ser çavar hatine, Xwedê emrê dirêj bide û înşallah bi tewfîq û bi necah. Gelek spas. Dema te xweş bi xalo. Te jî xweş bê gelek dema bibînê ser çavar hat. Çawa yî rewşa te çi? Baş e sax bê xwe îşte razî bî elhemdulillah. Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. Ez Mehmûd Îbrahîm ji gundê Sorsorkê me. Ser çava xalo. Ser çava. Ji xwe me destpêkê ji te re got pêşbirkê, em dixwazin pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal di ser Yekîtiya Ragihandina Jin re derbas dibe? Yekîtiya Jin a Kurdî ya alemî ye? Kurdî ye. Walla veya Yekîtiya a Jin? Şeş sal derbas dibe ya heşt? Ê walla ew ê ew ê ew ê şeş bes bên. Belê ji xwe rast e şeş sal derbas dibe. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn bibin. Pirsa me dibêje Şehîd Zeynep Kinacê kengî şehîd ket? Roj û meh. Şehîd Zeynep ew sakîna wan ê Parîsê bûn baqlê min li Fransa bûne. Ew jî Zeynep Kinac. Wallah malumatê min ser ve ya xwestin ney. Nas nake. Na wala. Biborîn, saeta te xweş be. Ahlen ser çavê me. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be, spas. Di çavê rewşa te çilo ye? Rewşa min jî baş be heger hûn baş bin. Em baş in gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Ceylan ji bajarê Zirgan im. Serçava Ceylan. Ceylan destpêkê de jî me ji te re diyar kir pêşbirkê pirsa min yekemîn jî dibêje çend sal di ser damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin re derbas dibe? Şeş sal derbas dibe ser damezrandina jinê. Belê, Yekîtiya Ragihandina Jin rast e şeş sal derbas dibe. Em niha jî derbasî pirsa xwe nî duyemîn bibin. Pirsa me dibêje Şehîd Zeyneb Kinacê kengî şehîd ket? Roj û meh. Siyê Hizêranê şehîd ket. Tekîd dike? Bi tekîd dikim. Belê ji xwe bersiva te rast e, di me re bi ser ket. Ji bo ne tu jî min dibêjin pîroz be. Pîroz be, sax be. Ev jî diyariya te ji dirbê CFM. Carek din pîroz bi Ceylan. Saeta te xweş be. Spas be. Sax be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê dirahanê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê. Ji xwe niha jî bû dema diyarkirina pirsan li kêlek wê bersiv jî. Pirsa min yekemîn digot çend sal di ser damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin re derbas dibe. Ji xwe ew şeş sal derbas dibe. Salvegera damezrandina Yekîtiya Ragihandina Jin ew îsal ya şeşemîn bû. Gê avabûna YRJ di Kongreya Rojnamevanên Jin ên Bakurrojhilatê Sûriyê de di sêyemîn de ew 28 ê Hezîrana 2020 an de hate ragihandin. YRJ bi komeke ku ji çend rojnamevanên jin li ser fikra ragihandineke azad ya jinan dest pê kir. Ji xwe pirsa me yekemîn jî digot Şehîd Zeyneb Kinacê kengî şehîd ket? Ew di sîhê Hizêranê de şehîd ket. Pirsa menî duyemîn jî digot Simkoyê Şikakî ji aliyê kê ve hatiye kuştin? Ji xwe ew ji aliyê hikûmeta Îranê ve hatiye kuştin. Simkoyê Şikakî serhildêr û rêberekî Kurd yê ji aliyê ji êla Şikakan bû û rêberê serhildana Simkoyê Şikak bû jî ew di sîhê Hizêrana 1930 de li ser destê hikûmeta Îranê hate kuştin. Pirsa me nî sêyemîn jî digot bajarê Pawe li ku derê dikeve? Ji xwe bajarê Pawe ew li Rojhilatê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê Dirbê CFM ev bûn pirsê me li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Li vê derehanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.